Îro em ê xeleka xwe bi xemgînî dest pê bikin. Mixabin yek ji stûnê edebiyat û filiklorê kurdî, yek ji stûnê nivîskara, yek ji wan wan kesên gi muzîka kurdî bi gotinê xwe û bi awazê xwe zengîn kir, îro ji nav me mixabin bar kir û koçber kir Hemed Elî Şakir. Ez bawer im her kes ji vî kesî hez dike. Û her wiha cihê wî na di dilê me teva de heye. Wilo tu dibîne yek bi yek ji ji van hunermendê me niyazin gava ji nav me koçber dibin û qeysî dilê mero têşe û qeysî jî mero xemgîn dibe. Cihê wî bihuşt û cinet be û her wiha em sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin. Xebera me yê di dua jî hunermend Şeyda, hunermendê hestnazik û bi nav û deng, haziriya stranek nû dike. Belê ew strana han jî wê roja înê dakeve ser ekrana wî li YouTube. Ez bi hêvî me her kes here ser qenala wî û ser rûpela wî binere bê çi hazirî dibe û çi mufacee ji wer hazir kiriye ji bo sersalê. Hunermenda dengxweş Rolaf coverek nih hazir dike û di demek nêzîk de wê dakeve. Ez bi hêvî min hûn derbasî Instagrama wê bibin, hûn wê bişopînin. Yek ji wan dengê menî hêja ye, gerek em lê xwedî derkevin. Xebera menî dawî xeleka îro de xortik ji xortên Efrînê navî na Arman e. Ew xortê han hûn karin bên resme çêdike lê çilo resma çêdike elektronî yanî resma xwe li ser kompûter çêdike resmê dîjîtal çêdike ez bi hêvî me her kes derbasî sefha Arman bibe û piştgirtiya wî bikin hêjayê gerek em li mewahibê xwe bi xwedî derkevin heta vir em digên dawiya xeleka xwe hûn bimînin di kêf û xweşiyê de. Silav û rêz.